Birêz Mehmet Dîcle nivîskar ji Amedê li gel me ye. Kek Mehmet dema baş ev komxebata ku sebaret bi ziman we dest pê kiriye çi armancekî we ji vê heye? Dem baş. Bi lîtera kurd yan lîtera kurd ez pêşî qala wî bikim armancê me ez hinek ji we re bibêjim. Mala wêjeyê ye û Karekî sivîl e. Em çend nivîskarê kurd hatin cem hev û li vir dera me malekî ava kir. Me xwest em li vir dera xebatên edebiyatê bikin, xebatên zimanê kurdî bikin û bi awayên atolyeyan, bi awayên qursa hem qursên zimanê kurdî ê soranî, kurmancî, zazakî bidin mêvanên xwe, hevalên xwe, qursiyerên xwe hem jî em atolyeyên û wêjeyê û nivîskariyê li vir dera çêkin. Her wiha li hewşa me ku ciyê karibin mêvan rûnên li wê derê em karibin semînerên li ser ziman û li ser edebiyatê pêşkêş bikin. Her wiha em karibin nivîskarên dinyayê vexwînin Diyarbekir. Her wiha em karibin nivîskarên dostên hevalên xwe yên ji Bakur û ji Başûr û ji Rojhilat û ji Rojava zî bînin Diyarbekir, wan li vir dera bikin mêvan, wan bidin naskirin li Diyarbekir, têkilîkî di navbera me de çêbe, geşedankî di navbera me nivîskarên Kurd de çêbe û bi hev dû re em karibin li vir dera xebata bikin, malekî wisa ye lîtera Kurd. Baş e Kek Mehmet, li gorî ew lêkolîn û kar û xebatê ku we heta niha we kiriye, pirsgirêkên Kurdî di warê wêjeyê de çi henin? Yanî helbet pirsgirêkên kurdî di warê wêjeyê de û di warê tiştê din de gelek in. Ji ber ku hemî bi hev û dû ve girêdane. Ji wêjeyê bigire hetanê aboriyê, ji aboriyê bigire hetanê siyasetê, hetanê civakê, hetanê ew pêvajoyên siyasî û konjokturê ku çêdibin hemû bi hev û dû ve girêdayne helbet. Û pirsgirêkên edebiyata kurdî û pirsgirêkên zimana kurdî, zimanê kurdî zî li Bakur miheqeq gelek in. Û hewldana me ew e ku ji bo van pirsgirêka yanî ji bo çareserkirina wan, helbet çareserkirina wan tiştekî pir mezin e yanî tu sazîkî û çend kes bi serê xwe nikarin van pirsgirêka çareser bikin. Ev ya karê xebatên sala ye, belkî deh salan, 20 salan Saziya ye xebatên zanîgeha divê ji bo vî tiştê hanê re û hewldanên gelek mezin û hêjmendiyekî siyasî û civakî ji bo vî tiştê hanê re lazim e. Û pirsgirêk çi ne em bibêjin em gava ku em rast bikin em bibêjin li dû hev û em karin gelek tişta bibêjin lê em pir naxwazin hanê li ser pirsgirêka zî bisekinin. Yanî belkî pirsgirêka herî sereke ew e ku kurdî pir nayê xwendin. Eleqedarî li hemberî kurdî tune ye û kurdî zimanê perwerdeyê nine li dibistana. Pirsgirêkên sereke ev in li Bakur ê ku loma zî pêşeroja kurdî di xetereyê de ye. Belê. Kek Mihemed hûn weke lîtera kurdî wext çawa rêkxistiye? Bi taybetî hûn dixwazin girîngiyê bidine kîjan beşa wêjeya kurdî? Belê, me xwe bi piranî em ê li ser wêjeya modern em dixebitin. Yanî wêjeya modern jî çi ye ku kurte çîrok in, ku helbesta modern e, roman e û şano ye û em bibêjin belkî nivîsandina senaryoyê fîlman e. Yanî lîtera kurd tabî deriyê me ji hemî beşên wêjeya kurdî re vekirî be lê ji ber ku Anî kar û barê me li ser edebiyata modern e, wê bi piranî kar û xebatê me li ser edebiyata modern bin û atolye û qursên di derbarê vî awayî de bin. Na kek Mehmet tiştekî dinê heye, na bi hevdem li gel destpêbûna vê pêvajoya aşîtiyê bêguman zimanê perwerdê jî kurdî weke zimanê perwerdeyê bikeve rojevê. Çi amadekariyek bo vê meselê heye? Yanî sibe disbe eger xebatek dest pê kir, Kurdî dikare amade ye bibe zimanê perwerdê? Belê, Kurdî yanê bi xwe amade ye lê her wiha sazî zî hene. Yani mesela li Bakurê Kurdistanê ev çend sal e êdî li zanîgehan beşê Kurdî hene. Yani mamoste li wê derê li zanîgeha digihîn, li wê derê beşên masterê û beşên doktorayê hene, êdî profesorên Kurdî hene li vir dera. Mamoste bi hezara hene, kesê ku karibin ew ê mufredat û pirtûkên dersa binivîsînin, amade bikin hene. Loma yanî em bi xwe ev bibêjim yanî bi 100% amade nebin jî amadekarîkî heye û kes hene yanî kesê ku di vî warê de gihîştine hene. Loma eger tiştekî siyasî bi awayekî siyasî li hemberî Kurdî di warê perwerdeyê de vebe, Kurd 100% nebe zî amadekarîkî wan heye. Yanî mesela em bêjin mînak sala dahatî hat û gotin ku zimanê kurdî yê bibe zimanê perwerdê weke materyal ev amadebûn heye li Bakurê Kurdistanê? Belê. Yanî hin materyal hene, helbet materyal hene, yanî bi sala tiştê ku ji alî weqfa ve, ji alî komeleyan ve, ji alî şexsan ve, ji alî zanîngeha ve hatine amadekirin hene. Lê tu bibêjî bes in? Na ne bes in. Hên jî pirtûkên em bibêjin yê têkûzê li ser erdnîgariyê, li ser dîrokê, li ser wêjeyê ê ku li gorî dersa bi awayekî formasyonê re misaît hêna zî nehatine nivîsandin lê divê di wî warê de wer xebat werin kirin lê kadroyê ku vana karibin binivîsin di navbera sê me û şeş meya de van tişte eger dewlet piştgiriya vîya bike, sazî piştgiriya vî tiştê anê bike, kesê ku karibin di nava demekî kurt de van tişta binivîsîn hene. Baş e. Li nav xelkê de xwendin, nivîsandina kurdî li gorî salê berê hûn çawa dibînin kek Mehmet bi taybetî ev xebatê ku hûn dest pê dikin ji aliyê xelkê ve çawa tê pêşwazîkirin? Yanî ji aliyê xelkê ve helbet xweş tê pêşwazîkirin, baş tê pêşwazîkirin, kêfa wan tê, piştgirî tê kirin. Lê tiştekî ewa heye li Bakurê Kurdistan, em bibêjin belkî li tevahiya Kurdistanê siya siyasetê siyekî pir xurt e. Ew zî dide ser çandê, dide ser ziman, dide ser karê ewa û bi piranî hanê rojeva miletê, rojeva gel ew e siyaset û pêvajoyê siyasî ne. Loma jî ev tiştê ku em dikin, ew ti karên çandî, hunerî, karên ziman wekî tiştekî talî tê dîtin û ji ber ku hên nebûye zimanê perwerdehiyê kurdî, hên ciwan bala wan ser vî tiştê anê nine, nizanin hêne gelek kes bi hezara em bibêjin ciwan û zarokê kurd nizanin ku pirtûkên bi kurdî têne nivîsandin, kurd kurdî zimanê Edebiyatê ye jî, zimanê perwerdeyî ye jî û her wiha jî xetereya dîsa jî li be hemberî me ku bi vîya ve girêdaye, ew nifşê ku nû hatiye, ew nifşê digihîje mixabin bala wan pir li ser kurdî nine, ew jî belkî yanî tişt pêvajoyê encamekî normalê xwezayî be ji ber ku ev qasa çewsandin û ev qasa em bibêjin ji ber ku dûrê Civatê maye kurdî. Belê. Niha li Bakurê Kurdistanê me du zarawayê serekî hene, kirmanckî an ku zazakî li gel kirmancî. Ez barim kek Mehmet hûn xwe jî zazan in çunke ziya we ew hinekî ya zazayan diçe. Xebata ji bo her du zarawayan weke hev dimeşe yan kirmancî hinekî zêdetir ji zazakî zêdetir esastir tê girtinê? Çawa ne li wir? Belê. Yanî ew ziya min li herêmekî Kurdistanê li Bakur ciyekî heye Hezrolicê jê re dibêjin. Li wê derê ew jî em wekî zî bi kar tînin. Ew zî tesîra zazakî ye lê mesela ji ber ku zimanê min ew ke kurmancî ye. Hema ev heye li Bakur tabî du zaravayê sereke hene kurmancî û zazakî yan dimilkî gelek nav li vir de re tên lêkirin. Lê mixabin ji ber ku hejmara em bibêjin kesên zaza kirdkî Ew hejmara wan ji ber ku hindik e li gorî kurmanca zî hejmara wan hindiktir e û li gor erdnîgariyê li gor coğrafyayê belawela ne, hinek dûrê hevûdû ne, ê wan rewşa wan ji rewşa kurmancî xeteretir e, talûketir e û li gor ji xwe ew ewkê UNESCOyê filan ew ji xwe zazakî bi xwe zî kirdkî bi xwe zî ew yek ji wan zimanê di bin talûkeyê de ye ku di pêşerojê de talûke li hemberî wî heye ku wê ji rûyê dinyayê rabe. Belê. Gelek spas kim kek Mehmet li gel me bûyî. Spas bo Mehmet Dîcle nivîskar ku ji Amedê gel me bûyî. Her bijîn.